Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, Eşîr bavê eşîrê ye. Şewêşê kal navbirîn neda xeberdana xwe. Min jî tu tişt negotê, xwest wekî şevê li me safî bike. Belê, wî dîsa xeberdana xwe nîvcî dûmayî kir. Sibe ku li ser dinyayê, alemê, 72 miletî vebû, li ser me jî bi xêr û silamet vebû. Rabûn, diya min jî lawikekî sivik re got, Wekî here her du beranên me yî kol, mîstewra sor û hogeçê qerqaşî kurî kel ji nava pêz veqetîne bîne. Bi xwe jî dest hevîr kir. Şivek bûn wekî danî ortê. Gelek hevîr kirin. Têra sed du sed merivî gotî nanê sêlê lêxistana. Qolayî nîbû, xwe dawat bû. Paşê zilamekî din şandine gundê Dêrîkê pey sazbendan, devçî û zirneçan. Bi gilîkî mala me der û cînaran tivderekiya dawatê dikir. Axir temamiya gundiyan derheqa giliyê wê şevê de bihîstibûn û niha jî pêparê bûkê bi xêr hesab dikirin. Lê gerek bibêjim çavê gişkan di riya dûtaxê li hatina xerîban bû. Lê wekî neyên hinekan kereker ji hevdu dipirsîn. Lê axirî gundî hinek di şayê hinek di şînê de bûn. Bi rastiyê bikeve ji nava gişkan mala me lap ne rehet bû. Bê wan lawikan qedibû wekî me defê bixista. Ne edet bû. Lê tevdîr nekirana ew jî nedibû. Axir axê gotibû ji bo wê rojê ferz bû. Em tê de şaş û mat mabûn. Û wiha di fikra de me lê nihirî di riya mala Pernawzê Atêş re ev xotoyê şivanê axê derket. Hat û zûskava çû mala Emerîk. Ê hat hat talaşe kê bû? Şivanek bû, xema kesekî nîbû. Lê tu were nevêje hoto bê berxê Xwedê, mêrê xîretê. Ev seva temamiya êlekî hatibû, wekî ji devê agir û şûr xilas bike. Hatibû û wiha gotibû, Emerîk, Xwedê mala te xirab bike, ocaxê te kor bike. Lê tu nabêjî torina mala Sêrxûn wa ye, wê bavêje ser we. Hema gavekî berî rûreşî tê gotinê, bûka te hate nava pês, got filan kes, mala te xirab be, ocaxê te kor be, edî nesekine. Torina mala Sêrxûn pê ketiye, cihal û cihûlên xwe berhev dike wekî bavêje ser van çend gundên êziyan. Berê ewil wê bavêje ser Sêvikê, kaf û kûn bikin. Mistefa Begê gotiye, ew hew dizanin wekî bi xapandina hikûmetê ve wê ji destê me xilas bibin, nizanin ez ha ji wan heme, dikin ku êlê biqetînin, herin welatê Gêwir. Bila bixwin paşê biseqirin. Ez ê warê wan bikim dewsa bêderê. Wekî dengê zarokê çi ye ew jî neyê. Got Meleyê Kor jî gotiye, Heke nehatin ser dînê Mihemediyê hemin lêxin. Kê bi zarokê wan kafira jî bikuje wê di ber dînê Mihemediyê de bibin şehîd. Got Hoto ev xeber gotiba Emerîk, Okîsê Memo, Herçî giregirên gundên Êziya û Teletel derketibû, çûbû ber bi çiyê, ber pezê xwe. Erê bira, şewêş xeberdana xwe bi dilekî tijî pêş de bir. Torina mala Sêrxûn dixwast em qir bikirana. Lê yekî din şivanekî mîna Hoto hatibû ji me re bibêje wekî me jî ji agir û xûnê xilas bike. Û gund teze li ser hev re çû. Me hewar daxist gundên Êzdîxanê yên din jî, Mele Şemdînê, Hoxanê, Dêrikê, Esmerê, Sîcanê. Çiqas cahal hebûn sîleyê xwe hildan ji gund derketin, xwe dane serê girê di fêza me wekî nehêlin hêsîr bikevin destê wan kurên necamêran û bira û pizmamên me yî duh. Wekî terka dînê xwe dabûn û ji me re bibûn dijmin. Pirsa hatina lawikan jî li wê ortê hatibû bîrkirinê. Ew ku me pez edî şerjê jî kiribû, ew jî bîr kirin. Destê me ji dinyayê sar bû. Niha pirsa gundekî nîbû, ya çend gundên êziya bû. Ro edî bilind bibû weke bejna min û me hew dîna xwe dayê lê çi binêrin ji geliyê Porto birek siwar derketin û bû qirçe qirça tivingên wan. Lê pey wan re ez bibêjim hezar siyar tu bibêje 5000 siyar. Wê ji xwe bi xwe re lez dajon ber bi me tên. Ê em hindik ew zaf. Dewlet jî hemin li pişta wan bû. Wî çaxê bi Xwedê be rast e. Okîsê Memo li her deran helan dida û digot, Gelî lawikan em ê bimirin lê nayne rayê. Lê çi feyde? Wî lingên xwe kelemçe kir, li ber zinarekî cî girt wekî pêşiya ordiya giran bigire. Ê Eliyê şêr biya jî tiştek jê dernediket. Dinya serê me bû tera bijand. Qera me hatibû. Em li Ridwanê bi destê eskerê Reşîd Paşa hatin qirkirin. Niha jî me yê bi destê xûnavên xwe bela xwe bistanda. Ev yek zor bû, zilm bû, şen bû, ji navê eşîrê re nerm bû. Xelqê wekî bibîsta gelo ji êla Sîpkan re wê çi bigotana? Di dewr û zemana de kesekî tiştê wiha nebîstibû. Lê niha edî wexta şêwirdariyê nîbû. Siyaran edî xwe giyandine newala herçê û ew bû wê dakutana nava gund. Çawa bikin? Çawa gidî? Tu rê ji xwe re nedîtibûn feqîran, belengazan, xezeb bû xezeb. Û wê helebelê de tiştek qewimî. Wekî heta mirinê jî bîra min naçe law. Melê nêhirî, herçî bû kal, zarok, qîz û bûkan hema ji xwe re rahiştine tevir û bêran, kevir û kuşkan, bi forma eskeran xwe dane ber avayan, qelaxan wekî bi eskerê giran re şer bikin. Me jî ku dûr ve ev yek dît, ji heybetan dilê me tije bû. Lê wan wêdatir Me dîna Xwedayê ev diya min bi çend jinê sereva wê ji wan qetiyan pê berjêrî gund bûn. Raste rast neçûne pêşiya vî eskerê ecele. Xûna min di min de miçiqî, te digot aqil serê min çû û dinya li ber çavê min reşeve hat. Lê ew diçûn, ew jî bi rev û te digot her yek bûye topegirek, her çeka li ser kudikan. Ku tiştek nikare ber wan tamîş bike. Çûn, çûn gihîştine esker û li ser dehe gavan ji xwe bi xwe re laçikên xwe li ben ligên hespên wan raxistin. Ev eskerê giran jî nişkêva çawa kevirek di cihê xwe de sekinîn. Got ya min gotibû Mustefe Beg eşîr bavê eşîrê ye. Te xêr e bide xatirê navê Xwedê. Heke kêmasîke lawikê me heye jî bibaxşîne ez tême lingê te, lingê hespê te law. Got wî çaxî zabitekî Romê di nava esker de bû. Go got, Keftora heram çi dibêje? Û hespê xwe tijî kir wekî di ser laçika re bajo û wê kulfetê bide binê lingê hespê xwe. Lê got Mustefe Beg kî bi milê wî girt û esa tevda wekî hindik ma bikeve binê lingê hespê xwe û wiha ji kulfeta re got, De rabin, rabin. Bi xêra xazî ez îro mirî bûma, bi tenê min ev yek nedîta. Ev ê tirk rabe giliyê nerê ji kulfetê me re bibêje, Rabin, rabin herin, çira ez mirî nîbûma îro? Û got ew esker pêda pêda giriya û zaf ji Mustafa Begê razî man wekî namûsa cimata xwe pêpes nekir. Cînar, bira û pizmamên sal û zemanan li cihê heq neheq nedan qirê. Got gişk li wê derê bi dilekê rehet vegeriyan. Li wê ortê ma Mele Reşûl, Zabitê Romê Mustafa Beg û hersê birayê wî Qereman Axa, Çaçan Axa. û Bînbaşî Axa. Got wan jî îzna esker da, bi tirkî bi wan şêwirîn, paşê berê xwe bi kulfeta da kirin û gotin. Bira mêr qurbana we bin, heq navê Xwedê ye, bi wî pêxemberî me yê gundê we pêda pêda agir dadayê bikira. Lê min da xatirê we, dera bin em ê jî bêne gundê we, çika çi hal e, çi hewal e. Me ku ev yek ji dûr ve temam dît, şikiriya xwe anî ji Xwedê xwe ocaxa Siltan Êzîd. Apê Şewêş xebera xwe bi pêş de bir. Her yekî me jî kere ker cab da okîsê Memo, hatine malê xwe. Mustefa Beg jî bi siyarên xwe ve ajotin hatin ber derê Emerîk. Hespê wan kişandin hundir û cî bi cî gund seqirî. Bi Xwedê ve temam eyan e hema wê demê jî me dîna xwe dayî pey. Ev hersên lawikên me yê girtî, Elî, Niho û Bedo wê birek siyar tevî wan bilez dajon û tên. Û gava ku xwe giyandine perê gund, xebera wan e pêşin ew bû. Çawa ye? Gund hela hê di cihê xwe de ye? Got me gotê. Şikir em ji qezîke giran xilas bûn. Li viya we hatin û heyrana we bûm. Şikir Xwedêyo şikir. Got hersên lawikan got hêja ji hespan peya bûn, ebabetî Xwedê bûn, siyarên wan jî esa tevî wan hatin di nava gund de berav bûn. Lê okîsê te çi kir? Bi sê xortan re tevayî ketine nava gund, her kesî weka qewata xwe dirav, zêr, zîv, xişir û emeret berhev kirin, kirine sê ciya û birin danîne ber Emerîk. Got Emerîk jî ew çawa pêşkêş danî pêşiya mêvanê xwe. Got gotê. Mustafa Beg, em kurapê te ne, weley me te jî bîr nekiribû. Ji çi re em çava kor bûne çawa ne? Heta me tiştek bire dû taxê de merivê dîwanê wê derê ne. Heta em ku vegeriyan hatin edî dereng bû. Ev pêşkêşa hanê jî ji te re û hersê biraziyê min re. Û got boxçekî giran danî pêşê, paşê ya Mele Resûl dayê, paşê jî ya zabitê Romê. Û got Mustafa Begê digot, Erê, ev bû. Lê tu ji wê yekê re çi dibêjî? Wekî lawê te çûye Ursêtê. Xelq jî bi xwe re biriye. Dike we ji me baş qe bike? Na bi serê te kam. Gur û gumanê me ji wê yekê tune. Wê bûkînga me serê xwe reş kiribû reviyabû. Ev jî decihal e. Tevî hevalê xwe bi çolan ketibû wekî ku heyfa xwe hilde. Paşê gava ku bînbaşî em dane girtin wê çaxê ji çiyê peya bûn hatin gund. Erê ez bi serê axê kim hema issa bûye ti pirsa xêlif di xebera kurê Polat de tune. Ê ew jî pak, got Mele ku li pêşkêşa xwe nêrî beçer xweşbûyî got. Lê hûn ê kîngê li dînê Mehmediyê qebûl bikin? Çima hûn ji me çêtir in? Werin ser dînê me. Wî çaxî em li kî derê, hûn jî li wê derê. Edî çira hûn xwe li vî alî de, li wî alî de ba dikin? Hûn dizanin. Hûn bi ku de jî herin, ji destê dewleta Îslamê, ji Mustafa Beg xilas nabin. Çawa ye we xwe kereşvaniyê avîtiye, haj bayê dinyayê tune ne? Bi serê te kim, giliyê Mele Resûl rast e, got Okêz got. Cimat, werin ji çi re em yekî mîna Mustefa Begê çêtir in an jî ji torina mala Sêrxûn çêtir in? Wekî wan dînê xwe hîşt, xwe li dînê Îslamê girtin. Heq e rojekî pêş de em jî herin ser wî dînî. Lê got Mele Resûl, hemin tu di ser çavê me re hatî. Em jî xulamê te ne. Tu were bivîne cimata me qavseqet e. Heqe wekî em wan şîret bikin. Ana rojeka mîna rojeka wiha dîsa melekî mîna te, zabitekî mîna Îmed dîsa dikarin bi me biqesidin, esker bikişînin ser me, mana ji me bigirin, koka me bînin. Got Okîz ku wisa got. Got Mustafa Beg û hersên birayê wî çavê hevdu nihêrîn. Lê mele issa bû, te digot ne mirî ye ne sax e. Edî dengê wî kete zik û bi pêşkêşa xwe ve kereker mijûl bû. Mele Rasûl dûz diyêr, got zabit got. Dewleta Romê gerek rastî bibêjim, çawa ji xelqê Ermenî issa jî ji we bawer nake. Heke rûn issa paqij in, hilbet çira nayne ser dînê me? Dînekî paqij. Çi ye we xwe şeytan girtiye û jê dûr nakevin? Got gava ku wî navê apikê Mehsa got, Xeloyê kurê Hêratê xençer kişand û hicûm kir wekî serê wî cî bi cî hilqetîne. Got zabit spîçolkî bû. Reng lê bû rengê miriya. Got wî çaxî dedoyê hewêrî cî bi cî xencer li qewsê de girt, nehîşt ew bi pêş de bê û gotê, Lawo te xêr e, belengazî adetê me nizane, tu dikî êlan sîpkan bidî ber şûrê Romê çawa ye? Got Mustafa Beg kêfxweş bû û her tişt yê gono re şirove kir û hêja ew bi ser hişê xwe de hat. Paşê bi dengekî baxşandin xwest û di cihê xwe de ket. A min bîr kir bêjim, got Okîs lê zêde kir. Min negot wekî cimata me xûngerm e. Bila dewleta Îslamê Mele Resûl me bibaxşînin. Hela vê gavê em ê bifikirin û cabekî li ser we de verê bikin. Lê wekî hûn me bawer nakin. Em hemin dikin bira axakî we di nava me de bimîne. Hema bira di gundê me de jî bijî. Wekî em bikarbin hem cimetê bînin ser yolê, bikin îslam, hem jî hûn ê edî fikara nekin û şer şûrê wiha nevîjne ser me. Lê kîjan axayî? Zabit bi beşereka qelb pirsî. Ê hema bira Mistafa Beg bîje yeke helayê vir e, bira bîje kîjan axayî? Xaş xeber e, got Beg lê zêde kir. Em ê hema esa jî bikin. Lê niha me bîstiye hûn ê daweta xwe bikin. De rabin em jî herin. Lê çira hûn namînin? Ji çira te nizanî? Got yekê rex wî de got. Begê min Biraziyên me destkuja me êziyan naxwin. Werwêşiyê dikin orta me. Cimatê jî meriv tirê aveka sar bi ser wan da kir. Di bihurî li aliyê beg nêhirî û beg bi koma xwe ve edî dêrî ve derketin. Heciyê Cindî.